Ev dem û hemû demê we bê xêr û xweşî bin temaşevan û guhdarên Radyo Dirbêsî FM. Wekî her hefte careke din em li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê ji we re dibêjê tu nenêre li komê binêre li domê. Ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne. Em nas bikin ji welatiyên xwe ka çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Ser çava ehlen ve sehlen. Çayê baş. Sax be. Em te nas bikin. Emer Şêxmûs. Ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava. Birayê Emer gotinek pêşiya heye. Dibêje tu nenêre li komê binêre li domê. Ka wateya vê gotinê çi ye? Belê. Taban ev tiştê tên gotin tev di netîca bi çi sûretî hatine isbatkirin. Netîca tecrîbe di ser van mesalar derbas bûye û rastiya xwe dane xuya rastiya xwe tesbît kirine. Ev ya bûne mesel taban tê gotin bi dehê sala û bi sedê sala ev mesel mane. Tu nenere li komê binere li domê. Ez dibêm bi çi kom çi tişt wexta ku kom be tişkî gelekî yanî karê yanî karê ê ê bi giştiyê bi cemaiyê çi kom wexta ku hebe bi ekîd wê çawa be wê baş be. Lê li vê derê heger komek hebe bere komek hebe li ser bingehek rast û dirust be, bi rastî ew kom ne bes wê bimîne wê dirêj bike. Ew kom wê dirêj bike û wê fire jî bibe. Lê komek wexta ke hebe, komek li ser bercewendiyê kesane be, bi rastî ew kom wê dirêj neke, wê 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 dema wê kin be, wê ew kom yanî wê ji hev dibikeve û wê mumkin ew kom bi hev jî keve. Yanî ne bes ji hev dibikeve. Mumkin bi hev jî bikeve lê çi koma ge ava bibe ser bingehek rast û dirust di nerîna min de yanî wê ev kom di ser ser dirêjayiyê li ser meda zemenî wê ew kom bi ser keve wê fire bibe wê mezin bibe wê bi wê ekîd jî çawa wê tiştî baş jî jê wê wê jê derkevin yanî ev yanî ez dibêm ev yanî yanî ew koma ge heye Li ser esasekî rast û dirist be, ew kom wê bi çi sûretî wê berdewam be û wê berfire be û wê wê sûde jî jê bê girtin di civakê de. Lê koma gi li ser esasê bercewendiyê şexsî be ê kesane be, ew kom wê ekîd wê dirêj neke, wê zû bi zû xera bibe. Saet xweş be malî ava. Ser çava ehlen wesahlen ehlen. Merhaba. Ahla û sehla ser çavên. Çavê baş e? Walla elhamdulillah hûn sax bin ser serên. Em kar te nas bikin. Ser serê me Silêman im ji Tirbêsiyê min li Exdirê Hecbediran. Bi ser sera ser çava. Birê Silêman gotinek me pêşiya heye. Dibêje tu ne nêre li komê binêre li domê. Eh. Ev iştixaliya we mana wê xebera te saeta we xweş be. Vêya hesêl Tim mere li benda netîceyek, netîce mere pişta hev bigire. Xwedê ne çi tişt bikit ferritê nema tê ser hev. Bes wextêk mere pişta hev bigire û her her xurt bibe, bine ji bidayetê diyek, du, do, si, sê li du ev pir dibe, dibe qewetek. Ev ya misteqbelê wê gelkî xurt. Bes wextêk ferritîn ti xêr tê namîn. Mere difeşilî yanî netîca wê feşlandin. Em te spas dikin saet xweş bê. Ser serê min Xwedê Teala we biwefeqîne û vî beledî bistirîne û me tev de elhemdulillah wek dimê mala Xwedê ev heyana mestûr in û înşallah ala tûl Xwedê Teala me himyet bike ji qeda û bela û ser serê min saeta we xweş be. Sax bê saeta te jî xweş bê gelek spas. Ser çavê min saeta. Merhaba. Ser çavê. Çavê baş. Sağ çawan. Sağ bê gelek spas. Kan te nas bikin? Welîd. Welîd ji Dirbêsiyê. He. Çawa ye şixulê te çawa inşallah baş. Elhamdülillah elhamdülillah baş. Sax be. Birayê Welîd gotinek me pêşiya heye. Dibêje tu nenêre li komê, binêre li domê. Wateya vê gotinê mana wê çi ye? Yanî em karin wilo bi îxtîsar bêjin tişkî ser esasekî xurt bê lêkirin ke bînaakî esasê xurt bi xema tişkî nexwe ne ewasifa û ne menax û ne xelas esas xurt e. Bes wexta esas tune bi ji derve xuyanê yê wilo bînaakî xweşik û bînaakî moxirî bes welakin esas tune esas hevîrê yanî. Û ji koma kesar yanî ji cemaetekê re mecmûakê re meselen ew mecmûe jî di esas jê tune be. Mecmûe bî jî çi qeysî xurt be û çi qeysî wilo yanî li ber çava be bes esasen seh tune be qewadê seh tune bin wê rokê ji roja bifeşile û île zewalî yanî. Em te spas dikin saet xweş be. Çavên gelkî bi xêr. Belê bînerê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir bi gotina ku ji bo îro me hazir kiribû. Gotina me ew bû dibêjê tu nenêre li komê binêre li domê. Wateya vê gotinê ji xwe hinek welatiyên me jî her kesekî wateyek dayê. Wateya wê xuya yê û rastiyek e ku komek ji hinek kesayeta çê bibe, ew koma han ne girîng e ku bi navê komê be, ya herî girîng ku esas jê re hebe û rokê ji roja ji ber hev nekeve. Em spasiya her kesê li me temaşe kirin û li me guhdarî kirin. Hetanî xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê wan.